دەم باش ئەس هێڤیکم هەر کەس گوه بدێ vê vîdyoa min û vê vîdyoa me hes bike ji ber ku tu kin zanî pêşa rojê de kî saxa kî miriye ta ti kes ji bîr nekê û bibe guhar û bikeve guhê her insankî. Gelek cara mişteğilin bi înû şerê birakujî. Em tirsin şerê birakujî nabêjna Kurda de çêbibe na birayê min. Ew dema şerê birakujî, goberzaniya û celaliya û PKK û partî û rêxistinê Kurda got hemûçik herêk li gora awayê xwe dawa Kurdistan kekê ew dem çû. Mesela got hevdî bikujin û alem were wan bikenê henekê xwe wan bike wan berdê hev ew tê jî nema birayê min. Belkî bikevin lîstiknî biçûk lê lîstikê mezin got dîsa berê xwe bidin hev û hevdî ji xelkê re rast bikin ew çû. Ew dem mistehîl e û dinyayê de nema çêbî. Lê belê tiştek li vê derê heye ê çêbibe. Ê çêbibe niha û çend salî diz dikarim bêjim ne gelkî dûr. Em ne ji 10 salî û 20 sala û 40 salî û tiştê wilo şteğilin na kêmtir ji 20 sala. Şerê mezin di navbêyna Kurdê welatparêz û Kurdê İslamî de goxwekirina Kurdê derkevin. Ji ber ku ew ê İslamî ê her û her li pişta dijmin bimînin destê wan ê destê dijmin de bê Kurd jî ne Kurdê berê ne Kurd jî xwazin xwedî welat bin û azad bin wek dinyayê û alemê tev de bijîn û Kurdê İslamî vê tiştî qebûl nakin û dîrokê de tim û dayim ê got ketine pêşiya miletê Kurd û avakirina Kurdistanê tim û dayim îdeolojiya Kurdê İslamî yan jî bi eskerê Kurdê İslamî hatiye xerakirin. Bêca rojê were dêl weled nabe xwedî gelek jinê Kurdayê dîsa bên tecawuz kirin, gelek zarokê Kurdayê bên kuştin bi destê wan Kurdê İslamî û keç û xortê Kurda nifşê nû radibe ê serê xwe li wan rakin. Ew çend hezar camiyê got li başûrê Kurdistanê hatîne avakirin. Bawer bike wek mesela Volkankê ê li ser wan camiya dû dûmanê ji wan herê bên şewtandin. Got şêx û melayê Kurda bibin efyon di nava vî miletî de û ev îdeolojî jî îdeolojiya got anîne ji sehrayê û kirine barkî mezin danîne ser milê Kurda ew jî ê bibe efyon di nava miletê Kurda. Vê cenzem ne spîrozbahiyê bidim we û nizanim ne serxweşiyê bidim we. Ji ber got milet jî yê gelkî bêşe û eqeliyatê wek êzîdiya wan jî yê pê bêşehin gelkî. Taban Êzîdî, Alewî, çi kesê got nav wekakaiya, Sabaiya ev hemûçikê destê xwe bidin destê Kurdê welatparêz alîkar bin bu ara. Di wê derê re ew jî ê derbina bixwin. Lê derbaherî mezin, şoreşê Kurdî û Kurdê welatparêz û malbatê Kurdê Kurdperwer derbê li wan werê xistin bi destê van Kurdê İslamî. Demik xweş û azad ji we re dixwazim û hekeznek hemû rojê jî ez welatkî ser bixwe û azad ji xwişk û birayê xwe welatparêz re dixwazim. Silav û rêz.